شر اسرائیل و ایران یک جمجارین هری گرمین سیاست انقره جدا صلاحی حتی اپوزیسیونی پارتیین سیاسی نرین و نگرانیین خوین درباره شر تینن زمان هفسروکی دم پارتی تونجر باکرهان دی جوینا گروبا پارتیا خود گوت کو روشلاتا ناوین دا آگرده و بانگلده صلاحی کر جبو پیواجویا چاره سریه دست خواه سویگ بیکه Meclis derhal Demokratik Toplum ve Barış Komisyonu'nu kurarak Bakırhan her voha peşniyar kirku divê rewşa alûzde parlamento neke ve betlaneyê û li ser xebatên xwe yên pêvajoyê berdewam be. Olmaz dönülen her şey oluyor. Hemû tiştê ku tê gotin nabe diba rejîmên ku tên gotin nayên helweşandin. Ji nişkê ve heldiweşin. Di demekê de ku li rojhilata navîn ritma şer rûbirûbûn û aloziyan bilind dibe divê em hemû bi hev re li Tirkiye ritma çareseriyê û aştiyê bilind bikin. Hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş ji girtîgeha Edirneyê di daxuyaniyeke nivîskî de şerê li dijî Îranê weke destwerdaneke emperyal bi nav kir. Demirtaş bang li Tirkiyê kir ku di warên aştiya navxwe û hiqûq û demokrasiyê de gavên wêrek biavêje û got pêwîst e ji bo temamkirina pêvajoya çekdanînê ya ku bi banga Abdullah Öcalan ya 27 Sibatê û biryara xwe fesihkirina PKK dest pê kiriye bê ku rêliber tastengî û provokasyonan vebe di asta herî bilind de hewildan wêrekî û feraseteke ku heta niha nehatiye dîtin bê nîşandan. Serokê CHP tîrên xwe yên rexneyan rast rasteyî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan kirin. Özgür Özel careke din Erdoğan bi tavîz dayînan û bêdengiya li hember İsraîl û Amerîkayê tohmetbar kir. İsrail'in İran'ı Hûn li hemberî lêdana Îranê ji aliyê İsraîlê ve çima nikarin devê xwe ji Trump re vekin. Hûn çi bi hev diguherin? Hûn kîjan berjewendiyên Tirkiye bi kîjan berjewendiyên xwe yên şexsî diguherin? hangi şahsi menfaatleri takas ediyorsunuz? Li bereya deshilatê rewşê ji pencereyeke din ve dixwîne. Cîgirê Serokê AK Partiya Efkanala li ser hesabê xwe yê medyaya civakî opozisyon bi nefêmkirina hevsengiyên cîhanî tohmetbar kir û siyaseta derbeya Erdoğan weke serkeftineke stratejîk pênase kir. Efkanala dibêje dema rojhilata navîn di nav agirdeye Serokkomarê me bi dîplomasiyeke piralî bandora Tirkiyê berfireh dike. Di vê serdemê de milletê me opozisyoneke bi berpirsiyartir heq dike. Serokê MHP Devlet Bahçeli jî banga diyalog û aştiya di navbera İran û İsraîlê de kir. Lê di heman demê de tekezî li ser tedbîrên li dijî İsraîlê kir. Bahçeli got armanca siyasî û stratejîk ya İsraîlê ew e ku coğrafyaya Anatolyayê dorpêş bike û armanca Tirkiyeya bêteror ji bo berjewendiya xwediyên xwe pûç bike. Di demekê de ku şerê İsraîl û Îranê gurtir dibe beşek ji alî nîgeranin ku agirê wî şerî Tirkiyê jî rakêşe nava xwe. Lê hinek alî jî çareseriya pirsa Kurd weke mertala parastina Tirkiye ji şer û agirê li rojhilata navîn dibînin. Ferdî Sak Rûda